Ehmed El Elî, yek ji dîlgirtiyên ku di koma siyemîn a dîlgirtiyan de di navbera Qisidê û hikûmeta demkî de hate berdan. Ev dayika Ehmed e ku rojane derdiket xwepêşandanan û daxwaza kurê xwe yê dîlgirtî dikir. Piştî bendewariyek ewqas dirêj, çavê wê bi dîtina kurê wê ronî bû. Ehmedê ku di nava kerwanê siyemîn ê dîlgirtiyan de serbest hate berdan, ji Rojava TV re behsa serpêhatiyên xwe û rojên dijwar ku di zindanê de kişandiye dike. Em li Qiyadet el-Emn el-Am fî Heleb bûn, ba dewarê Basil. Em li wê dekê bûn. Ji ma re me li wê dekê heya em li wê dekê jî em dora 200 hevalî bûn, 150 hevalî bûn hevalê xort û dora 40 50 hevalê jin jî. Rastî tiştekî baş me ji wan nedî. Car ez bêjim dewletekî bêexlaq. Exlaq yek car tune bû. Me birçî dikirin, li me dixistin, ji taliyê nexweş me digotin. Carna wê nîvê şevê hatibana, giderî vekiribana divê digihîşt ber dîwar wana. Ber dîwar bibera. Ne li ber dîwarê li te xin. Û ku tu li ber dîwarê sekinî ba jî temam wê di dosyeka li hev bicivîn û wa derxin derve wê têra we li wa xin û din. Tehqîqê xwe de yanî giya hedekî ino hîn teqîb ter nekirine cilê me ji me dikirin. Cilê me ji me dikirin wê têra me li me xistibana û wê neh teqîb kiribana. Ez yek jî parsûyê min şikinandin. Li vê dekê yanî ez dora mehekî li erdê mam. Nika ne bi ku xwe ne bikenim ne nefesa xwe zê bikişînim. Hino hino baş bû. Meseleyê tenduristî ji xwe yekcar televîzyon tune bû, cerîde tiştik tune bû, me tişkî nizanîbûn. Her dihatin tişta ji me re dikirin. Digowa me em giyane Hesekê û me giyane Qamişo, me Qamişo standî, me Heseke standî kes qesedê nemaye. Dayika Ehmed soza xwe li gel malbatên esîran nû dike û dibêje, Heta şervanek di zindanê de hebe ew ê têkoşînê dewam bike. Ez wilo kêfxweş bûm wextê min lawikê xwe dî. Û înşallah ev esîrê mani jî bên berdan û xwedên pişta wa bernadin û em ê li pişta wa bin û berê jî me we'd dayî hev gun û em ê bi hev re bin heta şervanek hebe di va zinzana de em ê derkevin. Em li malê xwe rûnanîn. Li gorî peymana 29 ê Çileyê ku di navbera Fermandarê Giştî yê Qisedê Mizlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê Ehmed Eşer'e de hatibû îmzekirin ku serbestberdana dîlgirtiyan yek ji xalên sereke û bingehîn bû.